Li vê hola Navenda Çand û Hunerê li Penageha Şehba komeke ciwanên Efrînî yên derbider hindekariye li ser şano dibînin. Suzê keçikeke 19 salî ye, hezkiriya hunerê ye û meraqa wê bi şano heye ku ev kors jê re bûye derfetek da ku behreya xwe pêş bixe. Eva derfetek ji me re bî ku perwerdek li viderê vebûye. Pir pêşketin di me de çêkirin. Aniha em ber bi dawiyê perwerdê ve diçin. Em şano em şanokê amade dikin ku em tiştê ku me cem xwe girtine em temaşevanan de parve bikin. Komîna Avrîn ya Şano korsa hindekariyê bi rê ve dibe ku di heyama mehekê de beşdar fêrî rêgezên hunera şanoyê dibin û di dawiya korsê de şanoyekê weke projeya derçûnê pêşkêş dikin. Zeynep şanoger e ev çend salên wê ne ku di vî warî de ye û tevlî pêşandana pir şanoyan bûye. Ew dibêje ku armanca vê korsê amadekirina nifşekî nû ji şanogeran e. Her kes nikare biçe zanîngehê şano bixwîne xwe tê de pêş bixîne. Ev jî wek derfetek e ku em şanoyê kurdî di riyê korseti de em bêjin di avakirinê lîstikvan de di avakirinê şano de li dar bixînin. Ji xwe ev ê jî êle li ser qonaxa be. Ev qonaxê yekemîn e û ev qonax ê berdewam bin ku em bi şanoger astekî wan di şanoyê kurdî de ava bikin. Ketiye sala şeşê ku pirtir ji 100,000 derbiderên Efrînî li Penageha Şehba dimînin. Saziyên çand û hunerê bi xebatên xwe hewl didin zor û zehmetiyên derbideriyê sivik bikin. Suzê jî di şano de delîveyekê dibîne ku hevxema civaka xwe be. Şano wekî dibên jiyan e yanî me re kênê di hundirê şano de jî yanî her tiştî di hundirê xwe de ji miletê xwe re pêşkêş bike û hêviyê me jî ku em vegerin dîsa Efrîn û li ser dikê Efrînê ku hêşe em tê re derbas bîne ji miletê xwe re pêşkêş bikin. Ma hûn dikarin rewşa bajêrê me biguherînin? Wêjevanekî gotiye şano bide min ez ê civaka zane bidim we. Ji ber ku şano neynika civakê ye û maka huneran e. Loma omîda ciwanên Efrînî ne tenê şano fêr bibin lê dixwazin bikin navgîna gihandina dozên civak û gelê xwe. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Penageha Şehba.